Îro li bajarê Qamişloyê bi merasîmekê nexweşxaneya gel hate vekirin. Derdora 400 kes ji karmend û doktoran wê di vê nexweşxaneyê de kar bikin. Derbarê vekirinê de Hevserokê Desteya Tenduristiyê ya Kantona Cizîrê Memo Xelîl ji televîzyona me re axivî. Memo Xelîl got ku dê nexweşxane bi beş û kadroyên xwe ji gel re bibin bersiv. Hûn ser sere û ser çava hatin, em ji dil û can jî spas dikin. Îro ji xwe em li merasîmê vekirina nexweşxana gel ya bajarê Qamişlo ne. Her sazî, her meclis li kantona Cizîrê hatibûn dawetkirin. Ji xwe vekirina nû a nexweşxana me gel Hem wê bi teknîkek xurtir, bi girtina endamên zêdetir, textorên bêtir wê beş giş werin vekirin. Ji beşê îsafê, ji îyadata, ji qubûlê, înayê, hewadin ya din jî beşê şewatê wê bê vekirin. Ji xwe textorê ê exsayî tecmîl jî wê di do hatine girtin. Bi giştî nêzîka 60 textorê exsayî hatin girtin. Muqîmê berê jî eqd ban hat çêkirin, ew ê jî wê ser karê xwe bimînin. Nêzîka 350 heya 400 endamî bi giştî hatin girtin li nexweşxanê nav yenî fenî texdîr û merol û mexberî û endamê ê nexweşxanê. Em bi hêvîn ev nexweşxane bi rojê bê de gavên mezin bavê di warê tenduristiyê de, di warê alîkariya mirovahiyê de, di warê pêşketina pêşketin û pêşxistina karê tenduristiyê. Ne hol bajarê Qamişlê ema bi navend li kantona Cizîrê gişî. Hatime ji bo em vekirina vê nexweşxanê pîroz bikin li gelê xwe û li gelê herêmê bi tevayî. Bi rastî jî vekirina vê nexweşxanê gavek gelekî giring bû. Ji ber ku miletê me gelek alozî hene, feqîr hene, hejar hene, nikarîbûn heta karibin emelîkê bikin, Muracaa textorekî bikin, muayenat gelekî buha ne. Ê evaya gavekî gelekî giring bû. Em spasiya em spasiya rêveberiya xweser dikin ku ev gav avêt û em bi hêvînê gavin hîn bêtir çêtir bavêjin û hêviyê me jî hene heta ji rêveberiyê bê alîkariyê bikin ji bo xatirê karibin xelk xwe mualece bikin. Feqîrê me pir in bi rastî û ev gavaya em pîroz dikin carek din û em bi hêvînê gavin hîn çêtir jî bên avêtin. Ji bo vekirina vê nexweşxaneyê em hatine, ev xetwa gelekî baş e, heya siha û em spasiya îdara zatî dikin ku ev xetwa kir ji bo miletê me. Miletê me feqîr in, hejar in, nikarin herin misteşfeyatê xas, cûrê wa bihanê, textorê wa, emeliyatê wa. Ev xetwa gelekî baş bû. Em hêvî dikin ji îdara zatî re tiştên wilo mestir jî bikin, li ser miletê me bisekinin, ser feqîra, bi wa bihisin.